to the American people on some of the latest developments related to the situation in, this, in the Soviet Union. Pêşengiya bi dawînana şerê sar kir û pêşengiya serkeftina Amerîka di şerê dawiyê yek alîker da kir. Ew bû cêgirê serok, rêveberê CIA, balwêzê yasadaner û firokevanê hêzên esmaniyên hêzên deryayê Amerîka. Li gorî serokê nû George H.W. Bush qet nayê ji bîr kirin. Ew kesekî jêhatî bû nayê ji bîr kirin, jiyaneka baş û nimûneyî jiya. Ji bo welatiyên ji rêzê yên Amerîkî jî ew nayê ji bîr kirin dê her li bîra wan bimîne. War hero. Ew qehremanekî cengê bû, jêhatî bû, kesê dewletê bû, yê ku ji aliyê hemiyan ve dihat hezkirin, kesekî hembêzker bû. Dema Bush û Clinton bûn hevalên baş, min ji wê rastiyê hez kir. Xweziya ku di siberojê de em gelek mînakên wiha bibînin. Dîtina Bush ya rûmetgirtin û neteweparêziya wî da ya di kempêna hilbijartinên serkeftiyên 1988 da ji pêşçav naçe. Ew berûvajî siyasetan heya hizbiye û henekbaziya Twitterên berdayî. Jiyaneke bi rûmet, jiyaneke dilpakî û xemxweriyeke xurt ji bo gelê Amerîkî. Ew welatparêz bû û wî di şer de û di aştiyê de ew yek bi zelalî nîşan dabû. Ya rastî wî gelek kir û bi şêweyekê baş kir. Wî siyaseta ji derve baş dizanî. Wî ew fam kiribû. Wî rêberatiyeke aştiyane ya bi dawînana şerê sar kir. Ew bi rehetî û bê sergêjî bi dawî îna. Serokên biyanî jî Bushê mezin bilind dinirxînin. Ew babeke yan jî yek ji babên êkkirina Almanya ye û em çi caran wê yekê ji bîr nakîn. Her kes bi serberzî Bush li bîr nayîne. Bi taybet Iraqiyên di dema şerê sala 1991 de ji Kuwêtê hatîn derkirin. Êrişên Bushê bav nayên ji bîr kirin. Wî êrişekî miletekî aştîxwaz kir ku ne li dij Amerîka bû. Ew dê çi cara neyê ji bîr kirin û yê bibe xalek reş di dîroka wî de. Good afternoon. Thanks for coming. Bush jiya heta ku 8 salên desthilatdariya kurê xwe George W. Bush jî dîtîn û qesra spî bi cih hêlay. Wê malbatê mohra xwe ya her û her li dîroka Amerîka û cîhanê xistiye.